Tarîxa wê eyamê Zeredeşt de. Wexta Zeredeşt ewelen ro derket a got ez ê rojê biebitînim. Ro çû ava got ev ne îlah e. Hîv derket got ez ê hîvê biebitînim. Ew jî ne îlah e. Ser taliyê giha qenaetekê di roja çarşemê de got îlahek heye vî kewnî gişî seyr em îbadetê ji îlaha re dikin. Ev ro roja sersala a Zeredeşt e, Zarayê. Û em heya niha milet me dev jê bernedayî. Û em tebeqat in ke Yezîdî mirîd hene û şêx hene û mîr hene. Bê ê. Fe ev her yekê navek lê yî. Ana aîla me jêr dibên aîla Bekrî. Em şêxê ê Bekriya gişî ne. Û hinek mala mîra mîrê şêxan e camê re. Mirîd mirîd tebeqa am e a şabê am e. Bê ewana camê re mezin diwan hene, mal mezin hene, axa hene bes ino navê şêx. Ê şêx ev 6000 sal şêx. Qîrê Êzdiya hîmaya şêx û mîra dikir. Cilên wan hebûn hirî bû. Ew cilê hirî li xwe dikirin kîja mêrê Êzîdî nikarîbû destê xwe lê bilind kira. Ew hîmaya bû. Ev ya wek feqîr yanî ne bi mana feqîr heres bû. Vê eydê Em radibin sêşemê sibê zû, em diherin sûkê xiradê xwe tînin, şekir, hêk, berxê xwe em şerjê dikin. Dibe êvara çarşemê. Êvara çarşemê heya bi şiştinê jî em xwe naşon. Taban ino sersala me roja çarşemê. Heya li me diqulibe êvar dibe piştî wê êvara pêncşemê wê çaxê em û Eîd me gotî rok giran bi ser me derbas dibe. Rok jêr dê weqfa ye, sersala me ye, buhar e û ev iş hêkê xwe dilewinînin, kulîçe ne, şekir in, em diherin ser mezara, ê karibe dihere û ê nikaribe nare. Wekî ev Eîd e. Bi camêra re xweş e.